Silav rêz temaşevanên hêja, bultena saet şeşê êvarê ji we re pêşkêş kin, di destpêkê de girîngtirîn sernûçe. Osman Ocalan dibêje pkk gefa kuştinê li malbata wan dike. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê welatiyekî Kurd di bin eşkenceyê de şehîd bû û bi sedan dar hatin şewitandin. Partiya El Be'es çalakiyên xwe li Qamişlo û Hesekê yên Rojavayê Kurdistanê berfirehtir dike. Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye xwendekarên serkeftî xelat kirin. Dubara silav. Wezîrê Derve yê Rûsye dibêje Rûsya piştevaniya destpêkirina danûstandina navbera rejîma Esed û Kurdan de dike. Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsyayê ragihand ku helwêsta Rûsya derbarê mafê Kurdan di Sûriyeyê de zelal e û Rûsya mafê Kurdan li ber çavê xwe digire. Her wiha Lavrov got ku Rûsya destpêkirina gotûbêjiyan navbera Kurdan û rejîma Esed de bi giringî dizane û pêwîst e Kurd di wan gotûbêjiyan de yekparçeya Sûriyê li ber çavê xwe bigirin. James Jeffrey şandayê taybet yê Emerîkî ji bo Sûriyê dibêje ku hîn rejîma Esed di Sûriyê de bi ser neketiye û rejîma Esed metirsiyê li ser ewlehiya Îsraîlê dirust dike. Şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê dibêje rejêma Esed li Sûriyê bi ser neketiye û di heman demê de jî rejêma Esed metirsiyê li ser ewlehiya netewî ya Îsraîlê dirust dike. James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê ji Tel Ebîb ragihand, Rejêma Esed rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê dirust kiriye ku rêxistina herî metirsîdar e li Rojhilata Navîn û Rejêma Esed metirsiyê li ser ewlehiya netewî ya Îsraîlê dirust dike. Her wiha James Jeffrey got ku Amerîka naxwaze Sûriye bibe metirsî li ser welatên cîran û nebe bingeh û jêdera teroristan. Di dema niha de pirsa Sûriye pirsa herî aloz e di Rojhilata Navîn de û rejêma Esed heta weke niha jî di Sûriyê de bi ser neketiye. Şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê dilxweşiya xwe bi yek helwêsta welatên Yekîtiya Ewropa nîşan da ku tevaya welatên Yekîtiya Ewropa ji bo ferzkirina sizayan li ser rejêma Esed yeknerînin li gel Amerîka û piştevaniyê dikin. James Jeffrey tekez kir ku armancên sereke yên Amerîka di Sûriyê de ji navbirina yekcariya DAIŞ'ê û derxistina milîsiyên ser bi Êranê vê ji Sûriyê. Derbarê vekişanê hêzên Amerîkî ji Sûriyê James Jeffrey ragihandibû ku eger hêzên Amerîkî ji Sûriyê vekişin jimareyek welatên Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê wê hêzên xwe bişîne Rojavayê Kurdistanê. Ji aliyê xwe ve jî şirovekarên siyasî yên Kurd derbarê lêdwana Jeffrey ya taybet bi vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê û şandina hêzên welatên Hevpeymaniya Navdewletî dibêjin ku ev pêngav amajeya wê çendê didê ku navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê wê di demeke nêzîk de were avakirin. Osman Ocalan birayê rêberê PKK'ê dibêje ku serkirdayetiya Qendîlê gefa kuştinê li malbata Ocalan dike û serkirdayetiya Qendîl û HDP'ê guh nadin gotin û rênamayên Ocalan. Osman Ocalan siyasetmedarê Bakurê Kurdistanê dibêje ku Abdullah Ocalan hewl dide doza Kurdî li gel hikûmeta Tirkiye çareser bike. Serkirdeyên Qendî li hewla terorkirina malbata Ocalan didin. Di hevdîtinekê de li gel malpera Bas News Osman Ocalan birayê Abdullah Ocalan rêberê pkk ragihand ku Mihemed Ocalan serdana Abdullah Ocalan di zîndanê de kir û ji bo ku Mihemed Ocalan nameya Abdullah Ocalan ranegihînê. Pkk daxwaz ji Mihemed Ocalan kir ku bêdengiyê hel bijêrê û kar gihişte wê çendê ku pkk gefa kuştinê li Mihemed Ocalan bike eger nameya Abdullah Ocalan rabigihînê. Her wiha Osman Ocalan got jî ku serkirdayetiya Qendîl bi giştî di dema niha de ne rewa ye, ji ber eve bûye çar sal e û serkirdayetiya Qendîl guh nade Abdullah Ocalan û bi tenê navê Abdullah Ocalan ji bo berjewendiyên xwe bi kar tînê û Tekez kir ku ne bi tenê serkirdayetiya Qendîl guh nade Abdullah Ocalan, belku serkirdayetiya hdp jî guh nade gotin û rênmayiyên Abdullah Ocalan. Û derbarê avakirina grûpeke çekdar ji aliyê pkk ve li nava xaka Herêma Kurdistanê, Osman Ocalan got ku Abdullah Ocalan rêzeke taybet ji Serok Mesûd Barzanî re digirê û pêwîst bû pkk piştevaniya rêzdar Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê û rêzdar Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bike. Osman Ocalan got weka xuya destên derekî li pişt pkk hene û pkk ecendayên Êranê û welatên dagîrkerên Kurdistanê bi cî dike û dixwaze bi avakirina vê hêzê ewlehiya Herêma Kurdistanê têk bide û rewşê aloz bike. Her wiha Ocalan got ku pkk ne rêzê li xak û serweriya Kurdistanê digire û ne li xelkê Kurdistanê jî rêzê digire. Lewma pkk ser neketiye û bi tu awayekî jî ser nakeve. Belê temaşevan hêja li ser mijara danûstandina navbera Kurdan û rejîmê de ez ê berê xwe bidim her yek ji Doktor Kawa Ezîzî, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li vir li stûdyo me re amade ye. Her wiha di rêya Skypê birêz Elî Şemdîn, nûnerê Partiya Pêşveroya Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê dê mêvanê me be. Doktor Kawa ez ê ji te de dest pê bikim. Hûn her du bi xêr hatin destpêkê de. Hûn banga Lavrov Ji bo destpêkirina danûstandina navbera Kurdan û rejîma Esed de çawa dixwînin? Zor spas, spas bo Akê. Spas bo Şteş. Bi rastî muşkila me li Şam hel dibe yanî ne li derekê dî ye û ême beşek in li Sûriye û beşek in li gelê Sûriye û muşkila Kurdî jî beşek e li muşkila demokratî li Sûriye. Yanî ew rê rast e lê yanî Lavrov qesda Lavrov kî ye ku Kurd herin bi bi Şam re bibin? Aya terefekî muheded e lê gelo ew teref bi rastî jî berpirsiyartiya Kurd dike, qediya Kurd diparêze yan jî ecindayeke yan jî tiştek dî ye? Taban ême wek hizb jî wek encûmen jî her tim jî me dibêjin muşkila Sûrî divê ku bi şêweyekî siyasî çareser bibe û qediya Kurdî jî divê ku bi şeklek siyasî çareser bibe û qediye li Şam çareser dibe. Ewa tiştekî ême ebeden li dijî wê nînin û li devî Şamê jî çareser nakin. Lê bi rastî ew ê ku herin di ber navê Kurda de guftûgo bikin bi Dîmeşqê re ji bo mafê Kurd, ê me em îdara zatî wek nûnerê gelê Kurd nabînin û qebûl nakin. Eger em bêjin hûn û rêveberiya PYD, rêveberiya xweser bi hev re bi şandekê hûn berê xwe bidin Şamê, hûn ê bi rejîmê re rûynin. Yanî ême ne ne bes em em wek ENKS'ê û TEV-DEM jî wek îdara zatî em ne nûnerê Kurdan dişan. Yanî hemû Kurd dibê ku beşdar bin. Eger ku guftugoyek bi Dîmeşq re hebe dibê ku rêkeftinekî siyasî di nav hemû hêzên Kurdî hebe, Kurd giş beşdar bin. Ji xeynî partiyên siyasî me komelgayek medenî heye, me ocaxa hene. Ji xeyrî Kurdan Mesîhî nava hene, yanî ev mukewînat piştî divê ku ciyê wan di vî wextî de hebe. A di dua divê ku em û ew wextê ku em herin divê ku rayekî me yê muşterek hebe, senduqatî muşterek hebe. Lê muşkila me û îdara zatî, îdara zatî meselekî xwe yê meseleyê qewmî nîne. Ne meselekî qewmî ye, ne ku ji bo muşkila Kurda dixwaze çareser bike bi nişane. Ew rojekê dibêjin Kenton, rojekê dibên Federaliya Bakur, rojekê dibên Bakur û Rojhilatê Sûriye, rojekê dibên yanî her rojê tiştek dibêjin. Meselekî wan sînorekî qewmî nîne, meselekî qewmî nîne, programek wan ji bo muşkila Kurd nîne. Ew Kurda beşek li hemû miletên Sûrî dibînin. Yanî mafa qewmî ye difikirin bi erebî dibêjin. Bi rastî jî ême di niha de çûna Şamê û mufawedat bi Dîmeşq re em rast nabînin. Ew yek di do. Ême weke nûnerê kurdî rewa bo nûneratiya gelê kurd kir wek ENKS'ê li nav îtîlafê. Ême îtîlaf di bin îşrafekî navnetewî de em li Cinêv guftûgo bi rejîmê dikin û ev guftûgoyekî şer'î ne. Got em dixwazin çareseriya muşkila Sûrî bê dîtin, destûreke nû li Sûriyê bê dîtin, di wê destûrê de hemû maf û mafê Kurdan di wê destûrê de cîbecî bibe. Li gor ru'ye muştereke dîtina hewbeş a ku ENKS'ê bi giştî hemû ehzabên Kurdî Sûrî li ser rê kir. Baş e. Birêz Elî eger tu dengê min dikî, hûn wek Partiya Pêşverû li Sûriyê hûn amade ne bê şert û merc berê xwe bidin Şamê û danûstandinan dest pê bikin bi rejîmê re? Wala silav û rêz ji bo te û temaşevanê te. Her wiha silav ji bo Doktor Mehmûd jî me tevî ku dengeyî nedihatime bes ez muteekid im ku yê me xwî ne selbî bê. Ev yek. A di dwa yanî berî ku em bêjin çûna Şamê ana yanî kesekî bawer nakim muxtelif hebe ku pirsa Kurd li Şamê ji xwe çareser dibe. Kî li Şamê bê? Her kesek li Şamê bê sibe îslamî bin îro Beşar Esed e du sibe dîmoqratî bin sê sibe diktatorî bin kî li Şamê bê pirsa Kurd jî Sûriya berê wê li Şamê ye ev tev mutefiq in û Diyar e jî em jî beşek in ji vê xelka ku berê wê nake li Şamê ye ya dixwaze pirsa wî li Şamê çareser bibe. Ev yek. A di dua yanî ev lêdwana ku derketî Rûsya belav kiriye ew jî kî yanî her serê demekê Rûsya lêdwanek kuro belav dike û belkî rast jî dibêje. Yanî êma çûna Şamê Tenê mercê wê hene, eger kêmanîk hebe ji merca re ew jî ê me kurdî ye yanî yek wek bê qey dengê Doktor Mehmûd hatin û dibê tenê kes temsîla kurd nake ew rast e ew a muhim ne çûna Şamê ye çûn her kes bê ez bawer dikim wê hazir bê çûna Şamê re belam şertê wê nakî esasî ku nûnerayetiyek kurdî heqîqî rasteqîne hebe bi dengekî bê Bi helwêstekê bê û biçê Şamê mixabin, sed mixabin heta anha ew merc cîbicî nebûye û car carna jî kî mero li îlamê hin aliyê kurdî dihsênê li derbarê hevdu û ew îtîhamat û texwîna hevî got kê wiro hêviya hinekî qels dikê ino em karibin rojekê bi hev re herin Şamê. Elî, te behsa mercan kir ji bo destpêkirina danûstandina bi rejîmê re. Ew merc çi ne em dixwazin tu ji me re xuya bikî? Ne min got, min got ana hin hene, hin hene biraderê me merca ser rejîmê dideynin. Êma em nikarin merca ser deynin. Pêşî merca em ser xwe dideynin. Em karin bi yek dengî li hev kom bibin, em berê xwe bidin her cihekî, Şam jî di nav de. Yanî ev e mebesta em jê, ev e mercê serekî û tenha merce, tenha merc jî kî ew e ku em wek Kurd bi helwîstekê bin û ew jî wek min got, mixabin îşaratê ku hene tiştê ku li ser erdê dibê yanî dilxweşker nînin. Dema herî baş ji Kurdan re birêz Elî çi ye? Rêveberiya Xweser e, hikûmzetî ye, federaliyê çi ye? Eger em bêjin rêxistin dest pê kirin bi rejîmê re. Wellahî keko ji xwe baş e, baş e mero carê li laperê xwe û sefheyê xwe yê berê vegerê baş e. Yekem kongirê Encûmena Niştimanî Kurdî Sûriya çêbû di 2011 de taliya wê de di heyva deha de 26 heyva deha de eyna jî kî beş e beşdar bûn û serekî bûn jî ji xwe. Tenha alî, tenha hizb belgename anîbû wî kongirî ji bo daxwaziyê Kurd li Sûrî hizba me bû. Ez dibêjim ev na yanî heqîqet tarîxî ew jî me di wê de îdara zatî dixwest. Yek pel û nîv bû ha ne gelek bû. Û kongir jî pesend kir ji ber ku bedîlê wê nebû. Hin biradera me'el esef wê çaxê germ bûn û bawer dikirin ku rejîm di şeş meha de dişkê û bi qebûl nekirin bi îdara zatî ku hindik e ji me re dawa heqê teqrîr mesîr kirin. Ê me jî me got ji bo yekrêziya Kurd têk neçê me ew projê xwe ew belgenama xwe me pêça û xist bêrîka xwe de bes divê dizanibê heta ana di bêrîka me de ye me me şîar ji wî çêtir ji bo Kurdê Sûriye heta ana jî me nedîtiye ew jî Îdara zatî bê, îdara ke zat, hukm zatî bê, a tiştekî di wê dewr û berê de bê wê gelekî baş bê. Baş e. Doktor Kawa, her dem daxwazên we federalî ye. Eger em bêjin rejîm bê şert û merc bang ji we re şand, hûn wekû ENKS, PDKS ji we re got em ê mafê we bidin we, mafê Kurdan bidinê yan jî em ê federaliyekî ji we re ava bikin. Li Rojavayê Kurdistanê hûn ê bê şert û merc yan bi şertên ku rejîm li ser we were bisepîne hûn ê berê xwe bidin Şamê tevî ku hûn di îtîlafê de ne. Yanî bi rastî jî wek Kemalê Elî got ne mesele û katê her Şamê wê rejîm vî mafî bide te ya na. Îro wexta me rin rastiyê jî temaşe bikin yanî ne rejîm di wî wed'î de karibe tiştekî bide me û ne jî em di wî wed'î de ne ku em karibin wefdekî yekbûyî teşkîl bikin û herine Dîmeşq. Yanî em bixwazin nexwazin îro wek ku em perçebûyî bûn, em perçebûyî ne, wilo ereb jî perçebûyî ne, alîk rejîm e, alîk opozîsyon e, nav opozîsyonê perçebûn heye. Ême jî weke kurd du beşên serekî hene, ENKS heye û Rêveberiya Xweser heye û di nav me her duya jî dê kutlê kutlê nîdî jî hene, ehzab nîdî hene. Ve halên wa ye. Yanî bi raya min mesela Çareseriya muşkila kurdî ew ê ne mubaşir di orta kurda û rejîma Esed de be îro. Yanî ême em dizanin Cinêv heye, qerara dewlî heye, qerara 2254 heye ku Encumena Esayîş derxistiye. Li gor wê biryarê wê mesele çareser bin. Ji wana jî divê ku hilbijardin çêbibe, divê ku siyasî bêne berdan. Dibe ku azadî çêbibe. Ew sedem in ku heta niha şandek ne yekbûyî nehatiye damezrandin? Ne ku ew sedem e. Yanî diyar e mesele Sûrî îro hendesak ji bo cografya Sûrî tê kirin, îro hendesak ji bo sukanên Sûrî tê kirin, îro Sûrî, wed'ê Sûrî, rewşa Sûrî ciyostratejîk tê guhertin. Yanî bi rastî jî em ê bêjin îro ew quwatê ku mutehekim in di hundirê Sûrî de ne em û nîzam. Û ne opozîsyon û ne PYD û ne kesek e. Yanî rast e her hinek ser erdê ne, hinek di opozîsyona de ne, hinek li ser masê giftugo ne. Lê îro ê ku tehekum dikin îro Amerîka ye, îro Rûsya ye, îro Îran e, îro Tirkiye ye. Yanî rejîm di haletekî gelekî mehzûz de ye, di haletekî gelekî lawaz de ye. Yanî fi nîhaye jî ez dibêjim du laebê serekî hene. Îran, Rûsya û Amerîka ne û du laebê yanî em bê thanewî hene ew jî Îran û Rûsya ye. Lê wa diyar e îro dora ew laebê thanewî hêdî hêdî lawaz dibû, kêm dibû, zeîf dibe û a eşkere jî ew e îro Îran di metirsiyekî mezin de ye hebûna wê li Sûrî ji ber ku Îsraîl û Amerîka û Rûsya Civînekî sêqolî li Qudsê çêkirin. Yanî nuqta esasî ku li ser qise kirin. Lawazkirina rola Îranê bû. Û dibê ku Îran bi leşkerê xwe ve Sûrî derkeve. Yanî bi rastî jî ewa yek di do rewşa Tirka jî ji a Îrana baştir nîne. Yanî him Rûs û Tirk êdî nakokiyekî gelekî mezin di nav wan de heye û him di nav Amerîka û Tirkiya de heye û him di nav rejîmê û Tirkiye de heye. Yanî Tirkî jî îro wek dagîrkerek li Sûrî tê hesabkirin û daxwazê sêqoliya Til Ebîb hemû leşkerê beyanî ji Sûrî derkevin li nav wan leşkerê Baş e. Birêz Elî, Doktor Kawa jî behsê kir ku heta niha şandek me yekbûyî tune ye. Gelo ez dixwazim tu ji me re behs bikî sedem çi ne? Nerîn cuda ne, her kesek, her aliyek bi cihekî ve, bi aliyekî ve girêde ye. Sedem çi ne heta niha ku dema ku behsa vekirina, destpêkirina danûstandinan tê kirin, şandek me yê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê tune ye? Wela muberîrat ku em bijimêrin gelek in ji xwe. Her yek muberîratê xwe tênê, her aliyek hiceta çê dike. Bes em werin ser pirsa Kurd û mesleha miletê Kurd. Yanî tiştek ji mesleha Kurd mestir tune ye. Êma wek hizb bi nisbet me derbarê hemû aliyê dîtirê ebeden vîtok me tune ye, ebeden şertekî me yê musbeq tune ye, ebeden Em yanî xwe ferd jî nakin di dirûniştinê de û mubaderatê me di vî tîcahî de hene. Ê me ez dibêjim ji ber ê me di vî warê înşîqaqata û xîlafata de baş îro ji tê mutabe em. Ez dibêm ê me di ew qa esbab tev dilexisin îrada. serbixwe li cem me tune ye. Em wek Kurdê Sûrî eşxas bin, museqefîn bin heta tu bigihê siyasî ew tevgera siyasî. Tew bêje tevgera siyasî di va salê talî de kete bazara siyasetê de hinekî ew esbab û hokar zêdetir jî bûn. Hinek esbabê ê berê nebûn. Hinek esbabê nû ketine meydanê de. Quwa eskerî hatiye istixdamkirin, quwa malî hatiye istixdamkirin. Yanî ev umûr timam dilexisê di nuqtakê de îrade ku hebê. Yanî ez dibê qey, ez dibê qey zirûf wek Doktor Mehmûd kerem kir zirûf ji hewîrdor ve Kurd dajon ber minefeqekî tenê. Ya wê yek bin ya wê ji meydanê xaib bimînin. Ebeden. Ev yanî şek tê de nemaye. Îdara zatî bi quweta xwe û bi heme îrada xwe û desthilata xwe bi tenê nikarîbû temsîla Kurd bike. Trump tenê tesrîhek da ser Twitter, camêra ketin qelaqê wek ku em jî ketin qelaqê de. Li alî dîtirê jî enekese yanî ew camêra ew jî dibêjin desthilata me di Cinêv de yan di werdê tefawudê de mehdûd e desthilata me. Em nikarin kilma Kurd li ser destûrê ferd bikin. Yanî ne gaz yanî ne ji duhfa wan e, ji şofîniyeta zêdeyî terefê dîtirê ye. Li vê dê divê îradek hebe, xwevegerek hebe. Wek ku PYD mutaleba bi cemîyê menaxê lazim ji hîwarê re, ji girtina meqerata û berdana hebsçiya û heta talî Ev ebeden di her îdarekê de qebûl nabe, nexasim îdarek bi hîsab kurd be. Wilo jî bi rastî enekese jî bi hin irtîbatata de hatiye girêdan, hinek tehalifata ve hatiye girêdan, gelek karê ku jê neraziye jî ne tenê nekiriye, li dijê jî bes madam di wî ciyê xwe de di wê îtîlafê de li ser mehsûb e û ji wa jî destpêkê mesela Efrîn bi rastî bûye muşkilat, Kes nikare çavê xwe jê bigire. Yanî beşek ji laşê Kurdistana Rojava ye û cîhetek dewlî biriye û ew cîheta dewlî tehekumê di îtîlafekê de dikî. Di domnê wê fedaa îtîlafê de Birêz Elî, siyasetmedar. Ez dibêm çi, ez dibêm çi. Ez xatîma wê ve cumlakê ez nate hebe ji bo ez nekevim va tefa. Belê, bêj, kerem. Naxwazim. Yanî ez dibêjim ev timam bi çi ve girêdaye ke ku Tev îradê ve girêdayê îrade wek ji PYDê metlûb e, menaxekî peydekê wilo jî ji ENKSê metlûb e, hin hin irtîbatatê wê hene, hin îlaqatê wê ê belkî tebîî bûn di merhelakê de bes ana wê tajoyê nefeqekî gelekî tarî yanî gerek lê vegerek hebe, lê pirsînek hebe ne bi dirûre yanî ana meselen tu ji hevalekî ji war dibêjê wele divê tu lê vegere dibê wazê her me ku wazê jê derkevin em ne wilo dibêjin em dibêjin piştî heşt sala Hebûna ENKSê di îtîlafê de ne bi hacetê nîv saetê murace'ê ye. PYD'ê ev qa heşt salê hastand û ev qa îmkanat wergirtin. Ji çi ditirsê? Hîn ji mekteba hizbekê ditirsê. Yanî bi rastî îradeyak divê Kurd nîv saetê ji bo xatirê qediya Kurdî am, ji bo Efrînê, ji bo tehdîdatê li ser Qamişlo û Kobanê rûnin. Wê çaxê mucered rûnin tiştek tune ji ber tev de Îdîa dikin dibêjin em heqê Kurd li Sûriya dixwazin di binê destûrek daim de û hebûna wî bê parastin. Vêca ew mesela a ku wê fîdralî bê ya wê heqê muwatena bê ew bi girêdayê bi me de temasuka me be bi me de yekrêziya me be û em karibin li ser cîhatê muqabil Em şertê xwe ferd bikin. Bes dîsa ez vedigerim, îrada yekbûnê li cem me heta anha ne tenê qels e, xaib e. Baş e. Birêz Elî, hin siyasetmedar û çavdêr dibêjin ku rejîma Esed, rejîma ku xêr bi gelê xwe nekiriye, ev e çend sal in bi deh milyonan derbeder û penaber kiriye, tu xêrê bi kurdan nake. Wekû xuya ye, wekû diyar e hûn jî wekû Partiya Pêşverû hûn gelek geşbîn in ji rejîma Esed. Na wilo nîne, na, na em geşbîn nînin, em geşbîn nînin bes em me em extaê siyasî û ê tektîkî em dikin. Ewel xete di tarîxa hereka xwe de me kir ji destpêka vê ezma Sûrî de wexta ku mu'temerê me yê ewil ê ENKSê biryar da got ku hîwar bi rejîm re qedexeyê memnû'a heram e ille diriya Es'ed Zu'bî ware bê yanî diriya opozîsyonê re bê. Opozîsyon jî derket jê xerabtir. Îzen ê me em destberdayî bin, em bêjin em yekrêz bin û şertê me a ev bê, metlebê me ev bê, ê ku îstîcabe kir em ê pê re bikin. Ez wê dibêjim, ez ne li geşbînim, ez zanim ku ew rejîma wexta li ber Ruxanê bû tiştek neda Kurd, anha bi qewet jî dibê. Baş e. Yanî welew biqewetbûnek mueqet e jî bes axir biqewet bê dimînê jî. Ême hîn em em li dû isqata wî ne. Kuro wa xelkê ê dewletê uzma ê ku dixwestin wî ê ku karîbûn wî bidine erdê va hiştin. Ez dibêm lê vegerek ji me teva re lazim e, rûniştinek ji me teva re lazim e bê şert em tev xwe xada kin, îrada xwe têxin bin seytera mesleha kurdî de. Ew tenê rê ye mero karibê tişkî ji miletê xwe re bike. Yana bi vê muadela ku anha bi rê ve diçê ê ji me li ser heq bê û ê ne li heq bê, ê xwediyê meşrûeyê qewmî û ê neqewmî em tev nikarin tişkî ji miletê xwe re bikin bi vî şiklê anha. Baş e. Doktor Kawa, çareserkirina doza kurdî di rêya îtîlafê re yan di rêya rejîmê re kê heta niha bêhtir mafê kurdan parastiye? Yanî rastî jî mirov bêje mesela li gor rejîm û li gor îtîlaf yanî rejîm weke desthilat dibê kurd hene bes tu mafî nade kurda kurd qebûl nekirine heta niha yanî heta mafê ebset hiqûqil însan ziman e ziman qebûl nekirî cinsî hîna cinsî kamil e yanî piştî 40 salî şa ew şaştiya xwe rast bikin Ew cerîma xwe teban. Lê hîna bi 10,000 jî mane wanê ku mektûm in, hîn ew cerîme çareser nekirî. Lê a a dî opozîsya yanî muarede ême di muaredeyê ne bi îtîfaq. Yanî muaredeyê elel eqel siyasiyên îtîraf bi Kurda kiriye. Em wek nûnerê Kurd qebûl kirine. Me îtîfaqek 17 xal me tê di mafê Kurdî tesbît kiriye. Yanî xîlafa me wan esasî ew e, me gotî dibê nîzamekî federalî be, ew jî dibêjin lamerkeziyekî îdarî. Ev ferqa me wan di vir de ev e. Lê weke kurd me qebûl dikin, weke mukewin mafê me qebûl dikin. Teban bi raya min jî nû ew qebûlkirina wan ne zêdetirî mafê hinek mafê kulturî ne û belkî mafnî îdarî besît hebin. Lê tu bike neke opozîsya yanî muarede muarede ji nîzam baştir e ji bo Kurdan. Ew yek. Di du qediya me îro ne bi rejîm û ne bi muarede hel dibe bi raya min. Qediya Sûriyê am dibe ku hel bibe, di mutemerekî dewlî de dibe hel bibe, dibe ku destûreke nû ji Sûrî re were danîn, sîstemekî siyasî nû ji Sûrî re were danîn, mafê hemû mukewînatê Sûriye bê parastin bi destûrê, hinek mewad hebin ew dibêjin mewad camî de, mewadê eşk ê ku nêne guhertin yanî ji ser destûr re ku mafê hemû mukewînata tê de diyar bibe, şiklê sîstema siyasî tê de diyar bibe, ew sîstema ku demokrat be, mafê kesekî neyê xwarin. Ew di wir de qediya kurdî hel dibe û hel bi hel siyasî be û bi demanekî dewlî be. Ew baştirîn hel e û em diçin wê ber bi wê amancê de yanî Cinêv û mufawedatê Cinêv û ew qeraratê dewlî ku ji bo Sûriye derketine ew li mesleheta Kurd û miletê Sûriyê. Gelek spas bo Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, herwiha birêz Elî Şemdîn nûnerê Partiya Pêşveroya Kurd Li Sûriyê li Herêma Kurdistanê gelek spas ji bo beşdarbûna we herduyan. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê welatiyekî Kurd piştî revandinê di zîndanên grûpên çekdar de şehîd bû. Rêxistina Mafê Mirovan got ku ew welatî rastî lêdan û eşkenceya tund hatibû. Ji destpêka Hezîranê ve li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê pênc welatiyên sivîl şehîd bûne ku di çarçoveya du hefteyan de sê welatî di bin eşkenceyê de di zîndanên grûpên çekdar de û di rewşên nediyar de jiyana xwe ji dest dane. Di yekê Tîrmehê de nûçeya şehîdbûna welatiyê bi navê Aslan Beyrem Sîno ji malbatê re hat ku li gor çekdarên ku ew revandine di zîndanên çekdaran de jiyana xwe ji dest daye. Lê Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê tekez kiriye ku Sîno ji beriya neh mehan ji aliyê Ehfad Resûl ve yên destê xwe danîne ser gundê Badîno yê Raco hatibû revandin. Piştre ew welatî radestî çekdarên Mu'tasem Bîlleh hate kirin. Heman jêderê eşkere kiriye ku ji aliyê çekdarên Mu'tasem Bîlleh ve rastî êşkence û lêdana tund hat. Di roja duşemê di yekê mehê de ji malbatê re hate gotin ku di zîndanê de jiyana xwe ji dest daye. Aslan Beyrem Sîno yê 35 salî ji gundê Badîno yê navçeya Raco ye û ji malbateke hejar û wekû karker debara jiyana xwe dabîn dikir. Ji bilî Aslan di 22 Hezîrana borî termê Şerefidîn Sîdo di nav zeviyên gundê Qestelê hatibû dîtin. ku di 13ê Gulanê de bi Reşîd Hemîd Xelîl re û kurê wî Mihemed hatibû revandin û di 22ê Gulanê de termê Reşîd li heman cihê hatibû dîtin. Piştî wê bi du rojan an ku di 24ê Hezîranê de Rustem Sîdo ji gundê Axjelê yê navçeya Cindirêsê ve di rewşeke nediyar de hatibû şewitandin. Gotana tu zanyariyên rasteqîne derbarê jiyanjidestdana wî derneketine. Her wiha di 8ê Hezîranê de her du welatiyên gundê Şêx ku bi navê Ebdo Şêx Ehmed û Henan Henan ji aliyê erebekî ve hatibûn kuştin û termên wan li ser rêya Raco hatibûn avêtin. Ku bi wê rêjeyê dibe ku ji destpêka Hezîranê de pênc welatiyên Kurd li Efrînê şehîd bûne û ta niha lêkolîn û vekolîn nehatine vekirin, berûvajî wê yekê tawanbar û kujer serbest û azad in. Her li Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar agir bi zeviyên Kurdan li gundên Şêrawa xist. Di encamê de ziyaneke mezin gihîşt zeviyên Kurdan. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihandiye ku çekdarên Hemze di yekê meha Tîrmehê de agir bi zeviyên çandiniyê li gundên navbera Berad û Bircilqas yên Şêrawa xistiye. Heman rêxistinê amaje pê kiriye ku agir bi zeviyan ketiye, gihîşt darên zeytûnan û zeviyên nêzîkî wan herdu gundan. Wekû di parçe vîdeoyan de diyar dibe ku ziyanên mezin ji ber wî agirî gihîştiye mal û milkên welatiyan. Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar di encamdana binpêkirinan de berdewam in û kar gihîştiye wê çendê ku ava kaniyên siruştî bifirûşin cotkarên Kurd. Rêxistineke mafê mirovan li Efrînê dibêje ku grûpên çekdar ava kaniyên siruştî difiroşine cotkarên Kurd û zewiyên çandinî yên cotkarên Kurd dişewitênin û binpêkirinan berdewam encam didin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di daxuyaniyekê de ragihand ku çekdarên ser bi grûpa El Hemzat ve zeviyên çandiniyê yên her du gundên Birad û Burc El Qas yên ser bi nehiya Şêrawa ve li çiyayê Lîlûnê şewitandin û agir gihişte darên zeytûnan û rezên nêzîkî her du gundan. Her wiha rêxistina mirovî got jî ku piştî grûpên çekdar ketine Efrînê de avakaniyên sirûştî difiroşine cotkarên Kurd û çekdarên ser bi grûpa El Emşat ve li gundê Qirmitliq baja ava her du kaniyên Şiyê û Qastel li ser cotkaran ferz kiriye û ew cotkarên zeviyê xwe av bidin pêwîst e bacê bidine grûpa El Emşat. Weka rêxistina navborî eşkere kiriye xelkê nehiya Şiyê bo her yek demjimêra avdanê pêwîst e 500 leyreya Sûrî bidine grûpên çekdar û grûpa El Emşat dest daniye ser kaniya Zariye ku di nava rezê welatiyê bi navê Xelîl Yûsif Xelîl ku bi Xelîl Osê tê naskirin avê bi sîtelan difiroşê Kurdan. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê da zanîn ku li gundê Şêx Mehmedlî yê ser bi nehiya Raco ve welatiyê bi navê Şêxo Qenber yê 37 salî dema ku dixwest kompreseyekê ji xwe re bikirê da ku debara jiyana xwe pê bike hate revandin ji aliyê derbiderên Ğûtayê ve û dema hate revandin 250,000 leyreyên Sûrî pê re hebûn û heta weke niha çarenivîsa wî ne diyar e. Di daxuyaniya rêxistina navborî de hatiye ku derbiderên Ğûtayê û grûpên çekdar bi hemahengî darên Sindiyan û Sinober û Betim li gundê Elbîskê, Calo, Bilîlko li çiyayê Biêfe, Qire, Pîre, birîne. Di dawiya daxuyaniya xwe de rêxistina navborî got jî ku grûpa çekdar ya bi navê El Emşat dest daniye ser mala welatiyê bi navê Mihemed Elo ew mal kirine mizgeft bo çekdarên xwe. Her wiha li gundê Birîmce yê ser bi navçeya Mabata ve agir bi zeviyên Kurdan ket. Li gor parçe vîdeoyek bi destê dezgeha ARKê ketiye, tê de diyar dibe ku bi sedan darên zeytûnan hatine şewitandin, ka em bi hev re temaşe bikin. Li Rojavayê Kurdistanê û herêma Cizîrê bi taybet zincîra şewitandina zeviyên Kurdan berdewam e. Li gor ragihandina Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ku di yekê mehê de agir bi şûnmayên berhemên çandiniyê li gundê Sûrka yê ser bi Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê ket. Ragihandina ENKSê her wiha da zanîn ku xelkê gund yekser hewl dan agir vemrînin ta ku agir negihîye malên gundiyan. Ev e demek e û zeviyên Kurdan têne şewitandin ku ta niha zêdetir 40,000 hektar li Kobanê û Cezîrê şewitîne û zêdetir 19 milyar. Lêreyên Sûrî wekû ziyan gihiştiye cotkarên Kurd. Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê hilmeta dermanpêdan û derzîlêdana zarokan dê dest pê bike. Li gor encûmenên xwecihî yên Efrînê ragihandine ku hilmeta telqîha dijî pûçbûna zarokan ji sêzdehê mehê dest pê dike û ta hejdehê vê mehê dê berdewam be. Bi heman heman jêderan dana zanîn ku hilmet taxên bajêr û navçe û gundên wê dê li xwe bigire. Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye sî xwendekarên serkeftî li ser asta kampa Domîz xelat kirin û ahengek ji wan re li dar xist. Wek berdewamiyekê ji piştevaniya xwendekarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê, Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi dehan ji xwendekarên serkeftî li ser asta Rêveberiya Perwerdeya Sêmêlê û bajarê Duhokê xelat kirin û aheng ji wan re li dar xist. Li gorî rûpela fermî ya Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye belav kiriye, doh Sêşemê duê meha heftan 2019 Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, PDKS, ahengek ji sih xwendekarên serkeftî ji derçûyên qonaxên navendî û amadayî, kolîj û zankoyên bajarê Dihokê li Herêma Kurdistanê li ser asta Kampa Domîz li hola Şehîd Nisredîn Birhik li ofîsa xwe ya rêxistinî xelat kirin. Di ahengê de Mihemed Emîn Ebas, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û berpirsê rêxistinê li Kampa Domîz, Hişyar Mêranî, endamê Desteya Rawêjkariyê ya Partî û endamên Encûmena Herêmî û Şax, malbatên xwendekaran, birêveber û mamosteyên wan beşdar bûn. Gotarên pîrozbahiyê û hin stran jî hatin pêşkêşkirin. Mihemed Emîn Ebas, berpirsê rêxistina PDK-Sê li Domîz, bi wê helkeftê gotarek pêşkêş kir. Tê de pîrozbahî û spasiya xwendekar û mamosteyên wan kir. Xweş û birayên hêja. Em miletê Kurd, em şiklê xwe yê am, em hij xwendinê dikin, em hij avakirinê dikin. Xwendin avakirina, avakirina welata ye, avakirina mileta ye. Herwiha gotarek ji aliyê xwendekarên serkeftî ve hat pêşkêşkirin, tê de spasiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ser vê guhdanê kir. Ku em xizmeta doza miletê Kurd bikin bi hemû şiyanê xwe û em şagirtê Qutabxana Berzaniyê Nemir û Qutabxana Kurdayetiyê bin. Wek ku Barzaniyê Nemir Mela Mistefa Berzanî gotî, Qutabî li serê mêne hemî şoreş û serhildana da. Partiya Kurdistanê Rojava gelekî spasiya wa dikin û evê dayê ez dicihînim ji iqlîma Kurdistanê gelek spasiya we dikim. Û diwecihînim pêşmergê qehremanî yê Rojava û herê Kurdistanê û înşallah her dem telebê me bi serkeftî bin. Û ez spasiya we dikim ku tekrîma we kirine û spasiya mesela çi cîhetek rêvebera ya Kampa Domîz yan hikûmeta Herêma Kurdistanê ku derfet daye me em xwendina xwe li vê derê bikemlînin. Ewelem ser Cam'a Dihok Qismê Ulûm Malîye û Mesrefîyê. Ez spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim ku derfet da me em herin mecal da me em cemaetê we de. Spasiya Hizba Demokratê Kurdistanê Sûriya ku îro vê vê helkeftinê rabû bi me ve û spasiya Îtîhad Telebe û spasiya munezemat her munezematê demekî dê tilaba çi madî çi menewî. Kes bi hesayî nagihê tiştekî. Yek bi vê bigihê tiştekî divê yek bide ewê. Erê min niha li vir in bes em gelekî teabî ne em ne bi hesanî gihane vir. Bes yek bibîne kêfa stazeyekî û cihekî û baveyekî yek ji bîr dike. Xwendekarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê ku nişteciyên Kampa Domîz in, pileyên pêşketî di kulîjî û zankoyên Duhokê de bi dest ve anîne. Herwiha li ser asta Rêveberiya Perwerdeyê ya Sêmêlê li Herêma Kurdistanê di qonaxa navendî de her du beşên wêjeyî û zanistî, Pileyên yekem û duwem û pileya siyem jî ya polê nihan amadayî bi dest ve anîne. Her wiha li Hewlêrê û piraniya deverên din jî li Herêma Kurdistanê bi dehan ji xwendekarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê pileyên pêşin û serkeftin di xwendina xwe de li kulîj û zankoyan de di vê salê û salên borî de bi dest xistine û nehiştine ku rewşa penaberiyê rêgiriyê li xwendin û pêşketina wan bike. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava berdewam piştevaniya xwendevan û ciwanan dikin, pirsgirêkê wan her dem çareser dikin da ku rêka xwe di xwendin û daxwaza zanistê de berdewam bikin. Partiya El Baas ya rejîma Esed çalakiyên xwe li nava bajarê Qamişlo û Hesekê yên Rojavayê Kurdistanê berfirehtir dike. Duh li bajarê Qamişlo û bi amadebûna emîndarê şaxê Hesekê yê Partiya El Baas Turkî Hesen û berpirsên rejîmê û yên Partiya El Baas ahengek ji bo hejmarek endamên şaxê Qamişlo yê Partiya El Baas li dar xist. Tê de wêneya serokê biburin tê de wêneya serokê rejîma Beşar El Esed û bavê wî Hafiz El Esed û alên rejîmê û yên Partiya El Baas hatin bilindkirin. Li darxistina çalakiya navborî berdewamiya wê yekê tê ku berpirsên rejîmê û yên Partiya El Baas di seradanên xwe ji bo bajarê Qamişlo û Hesekê de berdewam in. Her wiha Partiya El Baas jî di çalakî û lidarxistina kongirên şaxên xwe ji Dêrikê ta Hesekê berdewam e û hevdemê wê yekê tê ku PYD îdia dike ku tu çalakî bê muleta wê nayê lidarxistin. Qaymeqamê Qeza Qaim ya Iraqê eşkere kir ku aliyê Sûriyê bi dehan çekdarên DAIŞ'ê radestî aliyê Iraqê kiriye. Ehmed El Cidyan Qaymeqamê Qeza El Qaim ya hevsînorî bi Sûriyê re ragihand ku aliyê Sûriyê 100 çekdarên DAIŞ'ê radestî operasyona Cizîrê ya Iraqê kiriye û tevaya çekdarên DAIŞ'ê yên hatine radestkirin bi regez Iraqî ne. Herwiha El Cidyan da zanîn ku ew çekdarên ku hatine radestkirin ji bo bingeha Eyn El Esed li nahiya El Bexdadî hatine veguhestin, piştre dê ji bo Bexdadê werine veguhestin da ku lêkolîn li gel wan were kirin. Tora Sûriya Mafê Mirovan hejmarek mezin ji rewşên girtina bi zorê û bê serûber di vê sala 2019 an de li Sûriyê belge kiriye. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan di raporta xwe ya ku îro hatî belavkirin de 2460 rewşê girtinê di mawên nîva yekê ji vê sala 2019 an de belge kiriye. Raportê diyar kiribû ku di navbera wan kesên hatin girtin de 117 zarok û 122 jin hene. Her wiha 1204 kes ji wan girtiyan hatine windakirin û nediyar in. Mafê mirovan di raportê de tekez kiriye ku 1133 rewşê girtinê di nav wan de 80 zarok û 97 jin li ser destê rejîma Esed encam daye. 16 kes li ser destê rêxistina terora DAIŞ'ê. 190 kes di nav wan de çar zarok û du jin li ser destê çekdarên Heyet Tehrîr Şam. 184 kes ser destê grûpên çekdar. Herwiha 337 kes di nav wan de 22 zarok û 16 jin li ser destê Hesedê. Raporta mafê mirovan bi tenê di meha Hezîranê de 336 rewşê girtinê wiha belge kiriye. 255 kes ser destê rejîma Esed, 21 li ser destê çekdarên Tehrîr Eşşam, 17 kes li ser destê grûpên çekdar, herwiha 43 kes li ser destên Hesedê. Li gor raportê piraniya girtiyan bêya deştnameyên dadwerî têne girtin û di kêliya girtina xwe de qurbanî rastê êşkenceyê dibin û peywendiya wan bi malbat û parêzerê wan re tê qedexekirin. Paşî piraniya wan dibin windabûyî. Belê temaşevanê hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya bultena xwe, dubare ser nûçe em ê bîra we bînin. Osman Ocalan dibêje PKK gefa kuştinê li malbata wan dike. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê welatiyekî Kurd di bin eşkenceyê de şehîd bû û bi sedan dar hatin şewitandin. Partiya El Baas çalakiyên xwe li Qamişlo û Hesekê yên Rojavayê Kurdistanê berfirehtir dike. Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye xwendekarên serkeftî xelat kirin. Her şad û bextewar bin.